uzun bir süreç. Li Tirkiye denavbera salên 2013 û 2015 de denavbera PKK û Tirkiye de proseya çareseriyê dest pê kiribû. Lê bi destpêkirina şer û pevçûnên navbera PKK artêşa Tirkiye de ev proseya çareseriyê bê encam bidavî bibû. Piştî 7 salan careke din eger destpêkirina proseyeke nû ya ji bo çareserkirina pirsa Kurd geş dibe. Parlamenter û hevşaredarê beriyê HDP û serokê Partiya Dengê Tirkiye Ayhan Bilgen îddia dike hikûmeta Tirkiye dixwaze pêwajiyeke nû ya çareserkirina pirsgirêka Kurd bide destpêkirin. Derbarê rêbaza ev proseya nû ya çareseriyê û muhatabên wê de serokê Partiya Dengê Tirkiye Ayhan Bilgen pirsên Kurdistan 24 bersivand. İki boyut olduğu kanaatindeyim. Birisi daha çok Ez divê baweriyê deme ku di proseya çareseriyê ya nû de dê du qonax bi hevrebên birêve Dê ji aliyekî polîtîkayên tund, operasyonên nû, proseya girtina HDP, binçavkirina rojnameger û siyasetmedaran, heta dagirkeriya li ser gundên Kurdan berdewam bike, li gel vê yekê nîqaşên demokratîkbûnê, mafê perwerdehiya bi zimanê zikmakî û avakirina destûrekên nû dê bi hevrebên meşandin. Yani gotinên herî liberal û demokrat û kiryarên tund û nijadperest dê bi hev re bimeşin. Helbet dibe ku ev rêw rêbaz bi xwe re têkçûneke mezin jî di nava raya giştî de pêk bîne. Ayhan Bilgen diyar dike ku ji bo çareseriyê lazim em bi Abdullah Öcalan û PKK re hevdîtin pêkirin. Lê Bilgen dibêje li Tirkiye rol û misyona Serok Mesûd Barzanî zêde ye û lazim e ev jî di nava proseya çareseriyê de cih bigire. Barzani'ye yönelik tarihsel bir misyon ve sempati taşıyor. Li Tirkiye girseyeke mezin rol û misyoneke dîrokî û sempatiyeke zêde dide Mesûd Barzanî. Ji ber vê çendê çawa ku layên ku piştevaniya Öcalan dikin û Öcalan bixwe di nava çareseriya nû de dê cih bigire, hewceya Serok Barzanî û layên wî yên li Tirkiye jî bi awayekî çalak di nava proseyê de cih bigirin. Her wiha di mijara danîna çekan de jî hewceya bi layên peywendîdar re jî hevdîtin bên kirin. Ger armanc aştiyeke mayîn de bi dawîkirina rondikên dayikan û rawestandina xwînirjandinê be wek Öcalan pêwîst e Birêz Barzanî jî di nava proseyê de cih bigire. Her wiha Ayhan Bilgen amaje pê dike ku proseya çareseriyê ya navbera 2013 û 2015 de ji ber ku devlet û PKK bawerî hev nekirin û wan jî wek HDP di binsiya bêbaweriyê de prose baş birêve nebirin ji ber vê çendê bê encam mabû. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara. Yanı başımızda